Li her cihekê vê cîhanê bîtin, çi şerq bît yan jî xerb bîtin, kuştina jina şermezarî ye. Kîjan ol, kîjan netewe, kîjan reng bîtin, sedem yek e. Ew jî saykolojî û derûniya zilaman e ku dixwazin bi wî rengî xwe bisepînin li ser jinan. Ev jî kêmasî ye hem ji bo ji bo civakê, yekem car ji bo malbatê, civakê paşîn jî ji bo hikûmetên wan welatan. Hûn dibînin yanî di vê sedsalê de qaşo filan welat pêşketiye, filan welat paşkeftiye, lê gava ku em li nexşeya giştî ya cîhanê dinêrin kuştina jinan ji bo yek sedemewî ye, ew jî mesela ya civakî ye, ya olî ye yan jî dibe neteweyî bîtin. Mesela awa li Îranê çêbûy, hemû sedem dihêne vegerandin ku ji ber ku keçikekî kurd e. Îca li her jêr kîjan navê bît, kurd bît, neteweyekê din bît, olekê din bît ferq nake. Dîsan kuştina jinan tawan e. Ew ca ew ew kesên ku dikujin qaşo polîsên rewişt bin bi navê rewişt, jixwe kuştina jinan bêrewiştî ye. Ez nizanim behsa kîjan rewiştî dike. Ji bo navê li vê derê dîsan dibêjim şermezarî ye. Malbat, civak, paşan jî hikûmet kuştina jinan qebûl bike.